5 گوندên devera berwarî bala, nehêla peywendiyan û nehêla internetê nîne. Gundên çiyayî û dûredestin. Gundê Edinê êke ji wan. 15 mal têda akincîne. Karê wan merdarî û cotkarî ye. Mam Weysî bê dirêjehiya rojê lê çol û çiyaya ne bo çerandina pazê xwe. Divî keşûhewayê baranî pêdivî bi seywanê ye. Ji ber nebûna hêla peywendiyan nikarî dengê xwe bigihînîte mal, da ku di hewara wî bihên. تلفونش قصد مال گندی ول باراجی خدای وکیلم چاره که سیاره بزرگه که از بچم جای شبکه اوجی کدی حاصل کم جان نه چه فایده تیدانی نه نساخی بید منج بید دعوت بید چه شبکه نین المنطقه ما باور بکه باران ابریکه از 10 جا تلفون مال کم 100 جا جیب کم شبکه نینه اما عدد من مال بر بارانه حتی چمه به بازید به Herek ji gundên Edin, Dêşîş, Serero, Ore û Kanîsarkê bi temamî lê dinyaya serdem veqetiyayîne. Ev gund dikevne ser sinûrê di navbera Bakur û Başûrê Kurdistanê lê sinûrê nahyekanî masê. Nuke wextê dibêje têt xwara davçînê gundî çi dibêjne tevşewa? Xwedê dibêje şebekenîne, internetîne, telefonîne em nixwî. Xelkê van gundan ageh ji kesûkarên xwe nînin lê bajaran û navçeyên din. Ne me întisal gel heye, ne wan gel me heye. Wekî beriya 20 salan bi tenê bi rêka trombêlan peyam û hewal bo dihên û digihînin. Xwedê em nesax bibîn vêrê, Xwedê wekîlê min û te bît, ew nizanin îla seyara me bete ber dergihê malê. Ne şebekeye ew, ne întisalekeye ew, ne çeye mêl xêr dinya. Daxwaza me ji hikûmetê ew e hema bi xatira vê Kurdîniyê em ê di van şeftava mezin bûn, em ê li navê herekê mezin bûn. Yani me çi talebiyê zêde jê nekêne. Birceke bû me deynin, şebeke bû me bêde gundî mirovên me jî me vecem hene û em îtisalekê gel camêrekî bikeyên saxî û nesaxî em hem vê talebê dikeyn. Beriya 3 salan hêlên peywendiyan û internetê li van gundan hebûn. Piştî Tirkiye operasyonên xwe berfireh kirîn û xalên xwe yên serbazî jî zêdetir kirîn li van navçeyan. Bi ekcarî nemayne. Bu encamdana telefonekê xelkê van gundan pêdivî ye 5 heta 10 kilometrên rêkê bibirin. Nayef Remezan Rûdaw, devera berwarî bala.